Û çi civak bendiyê pariyê Ahê ji derdê dil nekit herçî nedî azarê Hêviya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrê nabezin pasewanê da. Nedîre dilbera min. Nedîre dilbera min ev rûtêya min û subeyê tu min bihêlî û ez li bîr hatinê kevin bizivirim û li xewnên borî peşêman bibim. Ne. Nedîre dilbera min di kenîseya çavên te de ez bibime rehbanek û ne, ne, nedîre. Xwedê neke tu Xwedê ji bîra min bibî. Ereq ji peyvên te diête berhemênan, sema li ber kenya te diête kirin. Serxweş li ser ezmanê te dihesin. Girî ji rondikên te çêdibin. Rondik ji keniya xema dizên û dirijine ser laperê çîroka min û şêlî diketin. Nizanim. Nizanim dê bi kê vedêyî wekî marî û dê ji hera xwe kî ye şirov û bi devê kê werdêyî. Û dê çawa êka wekî te ji te derêxim. Da nemirî û her bimînî. Da nemirî û her nemînî. Ez dê çawa xêra bi gunehê kim? Dê çawa evîna te di dilê xwe de zîndan kim? Dê çawa destên rastiyê kelam çekim? Dê çawa xiyanetê sêdare dim? Dîsan, dîsan ne dibîre dilbera min. Ez xwe li hîviya kiça te bigirim û û bibime qotabiyek di xwendingeha çavên kiça te de. Yan xwe bigirim heta mirinê hembêz bikim û nebime zava. Ne, ne dûre dilbera min di hefizxaneya endîşeya xwe de ez bibime dînek, şêtek wekî Ebûnazê. Ne, ne dûre dilbera min, sêdara min eşqa te bit. Werîsê şinqa min keziyên te bin. Darbesta min singê te bit. Kefnê min pîstanê te bit. Gora min dilê te bit. Ne, ne dîre dilbera min, mirin çavê xwe li min zîq ket û qarqodê min bi stoyê agirî ve bikite medalî. Ne, ne dîre dilbera min, roj xwe biçemînit bo tariyê û tarî xwe li ber heyvê bibînit. Ne, ne dîre dilbera min, ez bi helbestên xwe nazdar deryaya evîna te vêm bikim. Ne. Nedîre dilbera min, ez ditirsim dilê min nazik e xwe li ber evîna te negirit. Ne, ne dilbera min û nedîre. Lawaziya helwîstê jiyanê li beramber pêkolêt min bibine sing û li ser tixwîbên eşqa min bêne çiklandin. Ne, nedîre dilbera min bihar sor bit û kulîlk serên xwe şor bikin. Nedîre dilbera min, rojekê wekî Cizîrî û Baba Tahirê Hemedanî û Dantî, bêjin Mendanî jî hebî Selmayek, Fatîmayek, Katriyayek navê wê tu bî, navê wê tu bî. Belê dem baş bînerên hêja xweş TV di vê xelekê de ji bernameyê Aso de em têkva ser gora şairekî ji Kurdistanê gengeşe bikin. Mêvanê me yê vê xelekê helbestvanê berêz Ebdulhemîd Mendanî ye. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî ev ê dîdarê. Destxweşî bo we jî ku bo vê mêvandariyê ku ev rol dîwane te ez bîme mêvan. Spasiyê te jî dikim. Hêviya em mêvanekê ruhsivik bin û bînerê me jî xweşiyê ji me bibînitin. Gelekî bi xêr hatî. Mamosta eger em behsê destpêkê te yên şi'rî bikin kengî û çawa bûn eger em dijkîrî dest pê kin û em dilkîrî rawestin. Belê. Destpêka min a şi'rî em şên bêjin ji pola çarê teqrîben berî 17 18 sala min a dest pê kirî. Destpêkeke wekî dibêjin ya sade bî min bi şi'ra komedî dest pê kir nav hevalan de. Hêdî hêdî wê şi'ra komedî ez beriv şi'rê curê diyê şi'rê vebirim. Naverokeka dî birim. Naveroka dildarî, naveroka siyasî, naveroka ayînî. Û heta îro û em berdewam bin jî guherînên şi'rê de bikin. Û pitir ji medreseyekê jî min tê de kar kir. Yani ne min medrese bi xwe nekirîne, qutabxana rêbazît edebî jî min nekirîne sinûr ku ez tê de xwe asê bikim. Çargoşeyeka qutabxane mesela çi klasîzm bi çi romansîzm bitin. Min bi xwe ya xwe azad kirî di şi'rê de. Hindek cara şi'r de hendî tin te hendî hat. Klasîkî bitin wextê tê tin lazim e tu jê nerevî. Tu jê nerevî tu binivîsî. Romansîzm bit, realîzm bit, soryalîzm bit û heta dimayî. Yani te çi mifa ji medresê şi'rî nedîtîne? Min ez bijime te min xwe sinordar nekiriye. Min mifayê jê dîdî bes min xwe sinordar nekiriye. Min xwe sinordar nekiriye. Yani ez xwe medresekê ve bigirêdim û illa ew medrese ne. Çê dibit min nav şerê xwe de bûte belkî diyar bite xwandibin jî gelek medreseyê tê de hatîn yanî yê hatine dîtin. Belê mamosta alavên te yên şerî tu çawa bi kar tînî di deqekî şerî de? Wekî? Wekî wêne heke wekî nimûne. Rastî min gelek gelek girîngiya wêneyê dayê û zimanî. Gelek girîngiya zimanî wêneyê dayê. Rastî min ziman Min pitir mihawele kir, bizav kir ez zimanî zimanî piçekê sade bim. Ziman gelek cara min helbesta Xamis ya piçekê muheqet dîna te xwarê. Min hizir kir eve nivêser bû nivêser ye. Çê dibitin wekî texek eve bû tebeqeyek yan bû texeka nivêskara bitin. Wekî tilê destat min bigehen. Bes ba rîsa helbest rîsale ye, name ye, peyam e, tu yê bo xelkekê nivêsî. Lazim e wesa piçekê sadetî jî tê de bidin, yê beramber jî tê bigetin, yê umî tê bigehet, yê zana tê bigehet, yê nezan tê bigehetin. Çunku helbest bû xelkekê. Peyam e, rîsale ye, divê bigehet û hemî tê bigehet. Bel. Mamosta ez dê behsê tewerekî tî bikim. Tu di parçe hozanekî de dibêjî evîna te Ruxsarê şeveka mê ye di xewneka hîz de. Hemû serenc rakêşan. Tu serenca kê rakêşî di şerê de? Yan tu hewl de serenca kê birakêşî? Bi rastî li vêrê de belê li vêrê şerê de ev armanca min an hedefa min ew e serenca xwendevanî rabikêşim. Dîvçûnê bikin. Yani ev ev çi yani ser rawestidin vê şehrê de ev şehre çawa yani nivîsine be tiştekî haviye xerîb e me nedîtiye nizanim yani tu waqiî de çiya çênebiye fitir bû hindê ez serenca xwendevanê rakêşim ya rexnegirî jî rexnegir jî li ser rawestidin ka vî çi evî viya çi bikit û vî çi divêtin. Belê. 12 guneh Navê dîwana te ya du ye? Dîwana min ya teqrîben sê ye. Ya sê ye. Ya sê ye. Û ya ji berî wê navê wê. Du bilbil û hezar dav bî. Du bilbil û hezar dav. Û berî wê jî nobere bî. Nobere. Bingehê Spêrês em me pişikdarî şeş heft hevaleka pişikdarî di wê de kir me kitêbeke bi alîkariya berêz Moye Tayîbî Her me şeş heft şeirê xwe an helbestê xwe kom kirin û kitêbek çêkir bi navê Nober yanî berênî. Berênî. Belê. Yani hin komeka helbestvan. Komeka helbestvan a bîn me dibêjin pişikdarî an muşareke em çend kesek bîn ev kitêba hate belavkirin û wekî ez zanim jî sê çar care hatiye tabikirin ya xilas jî bi sîkê de. Û berhemê du di bilbil û hezardar bî ku ez hesêb dikim eve berhemê min ê nexirî ye zarokê min ê êkê û min gelê hejî kir û nazdar e jî. Çi bide ez evroke pê bikenim jî wê wê dîwanê wextê ez dibînim ez hindek cara la peretê vedim û ez berê xwe dimê ez hindek şerê xwe dikenim ez bijim ev şerê me bînî berî çendekê. Ev delîl e delîlê vê çendê ew e diyar ez ê pêşketîm her demê tu tiştê xwe kevin kenî û te hejê kir manaya tu wekî xwe tu cihê xwe de hêşte zêde nekiriye. Belê ya dîwana sê jî me amaje pê nekir dîwana sê jî 12 guneh di perdaxekê tijî çi nede. 12 guneh di perdaxekê tijî çi nede. Bel. Bi rastî ev e wekî edrês wekî enwanekî havî bû û mandî bû. Eger em kene pirsyar ev ê ev ê komêntê. Tu bo yê hosa havî û mandî. Xwedê mandiyê ne bes havî e. Heke tu berê xwe dê nav şe'ret min de tu dê gelek tişta bînî havîn e, havîn e. Ew haviye jî hind wê digehînit ku serincê rabikêşitin. Hema heke her tiştek te çêkir xelkekî ser re borî teşwîqek tê de hebidin. Ev haviye jî gelek caran dide teşwîqê di şe'rê de. Heval gelek caran bêjine min seyda xwedê xwedê xîlafê kitêba te dibînim. Hema min xîlafê dîtî min kitêba sîkê de kirî. Min kitêba vekirî min Min enwanê xwandî bû min pertok hemiya biye mereq teşwîqa dide. Min viya heta dumahiyê biçim. Yani min hin ya hecê kirî. Ev haviye ev havîbûne en mandîbûne ez nizanim. Meqseda min pê ew e teşwîqeke, girêdaneke. Çünkü eger tişt gelek basî jî hema mirov bêje dimî hin dibizinin kotanê de nasekinin. Çi bi kesek çi xweşiyê jê nebînitin. Ev ne şe'r e jî, ev e lêkhatin e. Belê. Mamosta bi gencatî gelek caran dibêjin şairê genc. Belê. Vije ez hez dikim bizanim ka mefhûmê yan jî têgehê gencatiyê yan gencatiya şairî di kesatiya wî de ye yan jî di deqê wî yê şairî de ye. Xwedê her du ka de ye bes dîtina min pitir gencatiya şairiyat şeira wî de ye. Çi dibit ez evroke li emrekî meselen 36 heft salî de me bû nimûne heta heftê heta me heftê jî ke şerekî binivîsim tebîrê ji gencatiyê bigirin. Ew mena şeir genc e. Li wêrê wata hindê diku şeir genc e. Vêje şeir yaş min ve gencatiya şeira nivêskarê yanî hozanvanî de ye. Em çine şerekî û em tê berdewam. Li ser çav. Helbestek ez nizanim çê dibit piçek sadebîn tê de bidin. Ev e gelek aş min hatiye daxwazkirin. Sê çar hevalek aş min daxwaz kirî bêje û bêje piçek sadebîn jî ya dê de min got ez gelek cara hez kim sadebînê tê de bi kar bînim. Da yê beramber jî tê bigetin. Şiir min a hejî wala gelek xamiz e min gelek tiştê xerîbê tê deyne de bu xelkekê nexweş e. Yani vê bizane dê dîv çonê ser bikin. Ev e bo te bes nebêje kesê. Tu li kî vebûyî? Tu li kî vebûyî min tu nedîtî. Tu li kî vebûyî? Ez li kî vebûm min tu nedîtî. Ez li kî vebûm? Min di aşopa xwe de êka wekî te geriya. Tu li kî vebûyî? Min dinya ser û bin kir, tu di nav de nebûyî, tu di kî ve bûyî? Min deh salan dilê xwe zîndan kir, tu li kî ve bûyî? Çi eşq û viyana ez têr nedikirim, tu li kî ve bûyî? Bûm balyozê eşqeka rast, tu li kî ve bûyî? Min çavê xwe parastibûn li hîviya te bûm, tu li kî ve bûyî? Dilê min bûbû diyarî benda te bû, tu li kî ve bûyî? Ez mêvan bûm sedan care li warê te, tu li kî ve bûyî? Çend pertûk min belav kirin, şîn tiblên te li ser nebûn, tu li kî ve bûyî? Min çend hozan belav kirin, ne wênê te ne jî tu di nav de nebûyî, tu li kî ve bûyî? Çend viyanname û îmza min rîfîyûz kirin, tu li kî ve bûyî? Bîm Cizîrî û bê selwa bûm, tu li kî ve bûyî? Xweşî li min bû ne nexweşî, tu li kî ve bûyî? Demî jiyê min xir dizî, tu li kî ve bûyî? Mirin çend car hat rêka min, tu li kî ve bûyî? Dilê te di destê kê de bû, tu li kî ve bûyî? Tu di aşopa min de hebûyî, tu li kî ve bûyî? Hêşta tu ji dayik nebûbûyî, min tu hebûyî, tu li kî ve bûyî? Min enternêt xir têk vedan, tu di nav de nebûyî, tu li kî ve bûyî? Min agirê eşqê hil kir, da te di nav de bisojim, tu li kî ve bûyî? Min mûm bi mûmê ve hil kir, da rêka te bikim ronahî, tu li kî ve bûyî? Min gustîla bîkaniyê bo te kirî, tu li kî ve bûyî? Min dîlan kir bê tu tê de, ez tenê bûm, tu li kî ve bûyî? Min keça xwe bi te nav kir, min keça xwe bi te nav kir, tu li kî ve bûyî? Birînê di vî dilî kîr bûn, tu dixtor bûyî, tu li kî ve bûyî? Şerbeta evînê min dît, perdax tu bûyî, tu li kî ve bûyî? Ez kirmek bûm, sêv jî tu bûyî, tu li kî ve bûyî? Dil û dil dil otêl bû, xwedan tu bûyî, tu di nav de bûyî, tu li kî ve bûyî? Bo mendanî ez nizanim hey ewa min, tu li kî ve bûyî? Tu şnîkat êw evî dilî kî ya aşiq? Nê te çavêt min ji min dizîn, nê te hestêt min ji min dizîn, nê te dilê min ji min dizî, nê te xwîna min ji min dizî, nê te goştê min ji min dizî, nê te eqlê min ji min dizî, nê te navê min ji min dizî. Te hemî leşê min dizî. Te xem kirine gurg û berdane leşê min. Lê ji min hemiyê tinê te sîbera min ya lawaz hêla. Bes bêje min tu li kî ve bûyî, tu li kî ve bûyî. Belê. Mamosta tu dibêjî ez neşêm di nav xewnên xwe de biçêrim. Ez neşêm te di nav xewnên xwe de biçerînim. Rastî ev ev wêna heya şi'rî serencam gelekî kêşa yanî wek zimanê derbirîn. Wek wêne û heta wek helwîst. Aya Mamosta Ebdulhemîd Mendanî sinorê sinorê azadiyê di nav deqê te yê şi'rî de ta çi radê yê azad e û yê bê sînor e? Belê min destpêkê jî got de min sinor bi xwe nedeynane. Min xwe azad ya dîtiye. Min çi cara sera tiştekê biçîk min xwe sinordar nekiriye. Ca ew li vêrê tu hizir bû min çêbî ez neşim xwe te nav hizirên xwe min diyara min ya xwe master dîtî. Min xwe ya master dîtî. Min armacet masterê dît hey. Min xemê mezinê hey. Kesê beramber ew ez behs jê dikim diyar e ne li mistewayê min e ez bînim di nav xemê xwe de biçerînim ew jî yanî wekî min lê bit û bikeve di nav nexweşiyan de meqsed ne pê ez im min bo hindek heye nivîsî. Belê. Belê. Zoreka hozanên te yê min xwandîn ji 12 guneh di perdaxekî tijî çune da. Bi rastî gelek ji wan bêhna soryalîzmê jê dihatin. Ango wekî ez li ber kivalên Salvador Dalî û Picasso û e tu çi dibêjî li ser vê? Bi Xwedê min got te rast e. Min hemî qutabxaneyê bi karî natîn. Çêdibit ew jî dilopek bitin, dilopek dilopek bitin ji qutabxaneyê ketin nav şi'rê min de. Yani min ne soryalîzm tune bi karî natiye. Çêdibit min klasîzma bi karî natiye, romansîzma bi karî natiye, dadaîzma bi karî natî, nûxwaziyeta bi karî natî. Şi'ra arozî mesela min geleka bi karî natî û min he şi'ra arozî jî ya kiriye di vêrê de. Yani çêdibit ew dilopek bitin nav de. Xwendina te harîkar bû da ku tu şarezayeka zor di nav ew dî de. Meqsed merem pê xwendin mutalaa xaricî. Xwendina te ya ez. Ha ya qota ya ya me ya eva stxwîn yani ku kuliyê û. Belê. Welay belê eve jî harîkar bî. Eve jî harîkar. Ew xwe ne merce, ne merce. Diba dibit hozan gelek car ez dibêjim îlham e. Îlham e. Dibit ez xilas min kuliyê jî xilas nekim min nexwandiba jî. Ez evroka bima me ev Evdilhemîdê henî. Yani tu te mifa ji Bes baştir yani pitir mifa jî hate wergirtin. Wekî dibêjin hukmê hindê ku ez ê dixwînim di ber re mutalaeyê bikim, kitêba bixwînim, ser qutabxanê şi'rî hilbim, mifayê jê bînim. Bes ku ez xwe muteesir bikim hindek dîwanê hindek hesaba min çi cara wisa gelek kîr neçûyî me di nav de. Çünkü eger min gelek gelek xwe dîwanekê vegirê da çêt bidin Ez wextê şi'rê binivîsim bêhna şi'rê yê beramberî şi'ra me bidin. Min viya dayman ez qotabxaneka cewaz bim gelek car çi bidim kitêba xwe jî de çi bidim cihê biçekê ergiyê jî bidin hêbetê bîne bid. Min min tumuh e. Tumuha her mirovekê ye xwe mezin bibîne. Gehete qîmê gehete gubîtkî. Min pêşeyeka kitêba xwe jî de gotî Hêviya min ew e, tumuha min ew e rojekê ez ji medreseyek bi navê min bide medresa mendanîzm ne weke teasubek bide medreseyek an qutabxana mendanîzm. Belê, belê. Yani te şiya te şiya vî buwarî de te te çi te çi serkeftin înaye bi dest xwe ve? Buwarê helbestê de Xwedê serkeftin elhamdulillah serkeftin me bi dest xwe ve înatî me şiya xelkekê li xwe kom kin me şiyayî Hecêkerna hecêkera li xwe peyda kirin. Ez bijim eger min em şi'r nenivîsî baye çi diba bes ez medresa xwe da ana cihê lê dewam bikim xelkê nas kirima me. Belê wextê min şi'r nivîsî, şi'r bûn bî dergehek. Ez tu dergehê re çûm nav gelek janrayê dît edebî de. Min ez bi şi'rê hatime nas kirin, rastî bi şi'rê hatime nas kirin. Bes hindek mecalî dî jî dek min gotara nivîsî, min gelek rojnama govara tiştê belav kirî. Heta li cerîda lîberal a Almanî min hindek tiştê belav kirîn. Min vekolînê Her wêjeyî bûn. Wêjeyî bûn belê. Min vekolînê çi kirîn vekolînek min haliyan ya li ber dest çîrokê viyan û hejêkirin û pehlewanî di keltorê kurdewarî de min min dîsa ve bi zavekadiya kirî heker harîkarî hebit. Abor û cografî û mêjûwa mesela dever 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 her deverekê mesela devera Silêmane devera Berwerî devera Doskiya wisa ez Sermêjo cografî û aborê wê jî binivêsim bi şiklekî akademiyê can demê ez bigiheme meselen cografî ez axayê bime muxteberê bi şiklekî akademîka kir çi çandinê tarîx tarîx meselen pitir meydanî ye di mantaqê me kurdî zî bizî tarîxa me hemî meydanî ye xelkêk ya bo me nivêsî wekî xwe ya nivêsî bice meydanî meselen gel hindek kesê şoreşger niştin ma xwarê tarîxa wan kom bikim çi çi jêdera jî dê bikarîn bes meydanî jî bidin û abor jî her wesa maşallah Kurdistan welateke Xudan aboreke bi hêzeke em guh xwe bidinê. Bel. Belê. Mamosta te gelekî zom di vê dîwanê de te biriye ser meyatî. Belê. Bû. Meyatî. Wekî ez dibînim her pirtûkeke derkevit, her kesekî helbestekî yanî tu berê xwe dê dewr pitirê daye xwe. Dewr pitirê daye xwe ew qareman e tê de her zelamê kiriye qareman. Li vêrê min dewr da jinî jî çunku jin deyike, xwişke, hevjîn e, jiyan e, hemî tişt e. Çunku Xwedê Teala jin gelek bihaya çêkirî. Heker jin bêbiha çêkiribaye daş binê pêlava Ademî çêkir. Heker gelek qîmet jî zelamî qîmetir kiriba daş kupîtka serî wî çêkir. Lê lewma jin gelek gelek hest nazik e, parasiya wî çêkirî nêzîkî dilî ye. Da viyan bû. Li vêrê jî min mêyatî gelek di kitêbê de bikarî natî. Ku jin jî hest bi hindê nekir ku zelam hema enanî ye bes xwe divêtin. Piçekê dewrî bidine jinê jî. Li vêrê deho du gune di perdaxekê tijî çune de li hindek deverê me devoka hindek devera de jinik vê hejmarê dibêjin. Nabêjin 11 12 13 dibêjin deho êk deho du deho sê deyka min rehmetê Xwedê lê min ew êk şiwan avî deho du deho sê û deho çar û deho pênc evel defê 13 û 14 û 15 bîn. Ev ev hizre şwêrî jî bo min hat rastî min rabî kire tê de. Girîngiya min pitir gelek vê kitêbê de miyatiye û dewre dewrê miyatiyê jî tê de nê tecbîrkirin. Belê. Evê serbora te, evê ezmûna te ya şi'rî ya dirêj dibît nêzîka 18 sala. Te çi te çi wîstgehên giring di vê jiyana xwe ya şi'rî de te te derbas kirine? Tir yanî bi tir wek wek merhele yan jî em bijin qonax. Bi rastî ev merhele min derbas kirîn. Rastî destpêka min a şerî wel min kir. Wel min kir bo min dergeh vekirin. Bo min dergeh vekirin ez gelek mecalî dide biçim. Ez serkeftinê serkeftina bînim. Ez bişim xelkekê li xwe hûn bikim. Ez xelkekê nas bikim. Çêt bidin gelek nivêskarê ji derve jî min ê nas kirîne. Vê wel min kir yanî ez ez wekî dibêjî mecalekê an çargoşeyeka berteng mastir lê bê. Da ku em hê bêtir mifayê ji wextê xwe bigirin em careka dijî biçine hozanekî û em dê berdewam. Serçava. Ev helbestek haviye. Haviye. Çêt bidin eroza dide. Eroziye. Bes şêwazekî nî, ruxsarekî nî, stayîlekî gelek xerîb. Wekî me bisyar kir û gelek kesên zana û bi emdan emret micalê şerî de gelek serbor hey. Wextê ev şerê dîtî ku xwezî li vî emrê jî xwezî li vî emrê min jî min şeba hosa binivêsim ku helbesteke heker mical heba me kamîlî nave tu şêb şeş heft rexa ve bixwînî peyama xwe bigihînî tu seqet jî nebit û wezn û qafiya wî jî ji dest neyê te danê. Rastî nizanim evê evê wel min kir min şerê dî hemî ji bîr kirin min hejê kir min hemî stayla nîxwaz û serbest min hemiya nivîsî bes evê wel min kir min pitir hej vê kir ama vê bî heval li gel min. Helbest vî enwaniyan vî edrîsiye wey li min. Wey li min ew ket semayê çavreşa virî kevan pir biriqand pirç bi xenayê li ber xwe kir me şivan hedar bê dîtina te nayê kengî dê vî bêrîvan hey şekira li nav çayê bide min rojek ji van ji ber te ez ketim tayê çi bêjim ez bo çavan bîm nêçîrek bo belayê xilas nabim ji davan. Ket me davêt bejin ayê hat rojeka vê ji van Berev kê bibim penayê da min bişot ji navan Wey li min ew dîr û dor e pirç qemera heçko qîr Ew çirîne pirî nor e tîjik li min kirine tîr Lêv bi lêva te ya sor e bi îmza da bibit bîr Didan befr e erzin kor e sipît kit her weko şîr Ya çaman dîte ew por e tu xatînî û ez im mîr Perînîne ax çi cor e bo serê min bibe şîr. Nikli min bo ravê şor e berî ku ez bibim çîr Berê min yê li jêr û jor e xema navê min kir pîr Wey li min ew ax û ox e til pênosa dêm tijî Nazik e çend sist û fox e çawa rondika lê rijî Şirîn e qeysê bi xox e min bi do bê dê kujî Dilgir e û şeng e şox e dilovan be dê tijî Lêv bi lêv bi soravê a tox e her bi xwîna min bijî Tinê ji bo min ew yox e dê nebe tarî û mijî. Dilê te bo dilî kox e bide min bes ê kujî Bila bo te bit ev çox e min bes e her to dijî Wey li min bo non û dalan qabîl e bo min filan Heşandim bi êş û nalan ji min bir bihna gulan. Dil ji min bir wê bi talanê ew e tîra dilan Ketme davêt wê bi salan her pitir ji deh çilan Înam rêza ker û lalan dê bir dest û tilan Min deket yarî minalan her ew e bo wê pilan Simand pê min wê bi nalan ji çavana bit kilan Dîr kirim ji mam û xalan nesilim ji çi silan Wey li min ew tîr havêje wê girte dilê mi tîr Ez ermancim ev eş mêje gel tîrî deyna mi şîr Çi bêza xwe dil qirêje divêt min bikit hêvîr Ev çîroke pir dirêje ji girêka bûne çîr Bi daxa min nebirêje ez sotim reş bûme qîr Dê bes min bihilavêje zarokim min neke pîr Bi herwe xwînê nerêje ser serê min nebe mîr. Wey li min bê dîn û dîn e, ji dînî dîr kirim ez. Min digot ew bûm zîn e, derbek deyna min bi lez. Her digot peyva min vîn e, kirme şivanek bê pas. Tijî dilî kerb û kîn e, min nevên çi lêv û gez. Agireke reş û şîn e, li min sotin hemî rez. Mirada min piçek jîn e, ew e kontrol û bez. Dilovanî qet wê nîn e, helant li min goşt û bez. Ev dile tijî Ferhad e, ev dile tijî şirîn e, nê hema Ferhad im ez, nê hema Ferhad im ez. Belê. Mamosta, eger em bêjin Mamosta Abdulhamîd Mendanî kengê dibîte Ferhadekî tijî şirîn? Vêca ev me ez wextê dibêjim ez Ferhadekê tijî şirîn im. Belê. Ev me bi wan gencayê digotin ev evîndar. Pitir bi evîndara ve girêdaye. Me pitir rewanbêjiya bi karî natê rewanbêjî di vê şeirê de gelek min bi karî natê mecaz e xwast çi dibêjinê tê helkêş e dijiyek e lêkçandin e wekî yekî ye min geleka di vê şeirê de bi karî natê bêje wextê ez ê dibêjim çê dibitin merem ne ez bim çê dibin merem ez jî bim. Te gelek cara te Te hevdijên êk di êk ristê de yan di êk peyvê de yan di êk wêneyê de yan di êk tabloyê de înaye, bi kar înaye di şi'ra xwe de. Yanî ev e merema te jî çi bû? Bêhtir tu da ciwaniyekî bide deqê xwe yan jî te meqsedeka diya felsefî yan jî zanistî. Wek nimûne behişta pêçayî bi agirî. Tu behsê çi diket yanî te divê tu çi bêjî? Belê. Vêca ev lazim e bo rexnegira bimînitin. Rexnegir Pitirê şê di ser rawestidin. Çunkî çêdibit min meqsedeka pê hey bes te meqsedeka dî an meremeka dî ya pê hey. Tu wekî xwe dê bi xwe têgehî. Bes ez dê bi xwe têgehim. Her kesek dê wekî xwe têgehetin. Belê. Rolê şi'rê heke em pirsyareke. Bêje min da bi te temam kim me ava te gotî te hevdijî gelek a bikarî natî. Min gote te min gelek rewanbêjî a bikarî natî. Ciwankarî min a dê de bikarî natî. Min a mihaweleya kir yanî sererayî zimanî û wênê şi'rî Min ciwankarî jî gelek hatê de bikarîn hatî. Belê. Di nav helbestê de. Belê. Heger em behsê tewerekî dîtirî bikin, em behsê şi'rê û şaira bikin. Wekî boçûn. Tu rolê şi'rê çawa dibînî di nav civakê me de? Ev Xwedê mesela şi'rê şi'r Şi'rê çi bihayê xwe maye? Xwedê şi'rê bihayê xwe may, ne ku nemaye. Bes tu zanî çawa Em neşin vê gavê gelek gelek vê gavê xwe bi şair dizanin, gelek xwe bi nivîskar dizanin bes dibit wesa nebit, wesa nebit. Bes gelek jê tên vê gavê li cihêlin li emrekê biçîkin tu dişê bêjiyê şair. Tu dişê bêjiyê şair. Gelekê tên jî serborê tên tu dişê bêjiyê ev ne şair e. Ne şair e. Derbirîneke, lêkînaneke. Meselen gelek cara bi edayê şê dibînitin xelkek pê ve tê de girêdanê. Belê. Belê. Bes bi dîtina min, dîtina min Me şi'ra hey. Me şi'ra hey û şi'ra me çi şiya xelkekî jî kêmtir nîne. Em bişên bêjin her her şairekê me hebit ku ez jê dibêjim ku şair in em bişên bêjin herîkî jî medreseyeke, medreseyeke tameke, xweşiyeke û pêk ve hemîd bine baxçeyek, herîkî kulîlkeke, herîkî guleke, renga renge û bêhneka xweş, herîkî bêhneka cêwaz jê têt. Be. Mamosta demê me berev dûmahîkê çît. Me du deqe sê deqe hene. Em hez dikin tu şeireka tî jî bêjît û em dê xatirê xwe jî bînin. Di gerdana gunehê re bi tenê wa hev. Dê were ey keça gunehê. Hêşta tu ya di nav çerxên zeredeştiyan de dijî. Û eniya te ya bûye çal bi pelesorên ateşgehan be. Reşatiyê eniya te ya qewartî û hêşta tu ya nav gunehê de dijî. Û şanaziyê jî pê dibî û serpêçiyan jî dikî. Û hêdî hêdî ya bi ser de diçî. Dê bes e. Dê bese hêdî nehêle maç ji lêvên te bêne dizîn. Da tu bibiye xwedawenda ciwaniyê, ji berî bibiye deyika gunehê. Bes bibore li min, ez jî ji nifşê agirî me û li aliş dizanit hêza agirî çend e. Dîsa bibore. Dîsa bibore li min, hêdî neşim bibime pêxember jî piştî hêjatiya dumahîk pêxemberî. Careka dê bibore. Min weko te agir disot, lê îro agir min jî disojit. Agir min jî disojit. Belê. Mamosta demê me qediya. Eger te peyveka dumahîkê hebî jê kerem ke. Peyva min a dumahî ye. Bi rastiyê spasiya te dikim ez evrûke mêvanê dîwane te bîm û min tu dîtî û û ez ez nizam şe'r ji bîr kir wextê min tu dîtî. Dîsa ben spasiyek bo guhdar û bînerêt me evit ku me dibînin ku kesê duwên ez kesê yekê me li beramberî wan û kesê duwên me dibînin hêvî ez hêvî dikim Min şiya bi xweşiyekê an girnijînekê an mifayekê bigihînime wana. Belê bînerên hêja bi vî awayê em hatin dûmayîka vê xelekê. Zor zor spas ku hûn bînerê me bûn. Spas yek taybet bo rêveberiya Team Cafe li Duhokê heta em û hûn û civanekî dîtir bimînin xêr û xweşî de. Guhê ji derdê dil neket herçî nedî azarê çi. Ya tivengê bersiva namêt min bide. Vanê şêrê tu nabezin.